Dema xweş bi bînerên hêja îro 24 Tebax 2023 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berêbînerên hêja hema ji nişkava yek ji rojevên serekên li seranserê cîhanê derketiye pêş ew jî ketina balefira li Rûsyayê ye ku Progojin yek ji kesên ku piştî serokê Rûsyayê Vladimir Putin herî zêde hêza xwe di nava Rûsyayê de dayî îspat kirine balefireke ku navê Progojin jî di lîsteyê de bû ket xwarê. Piştî vê yekê pirsa gelo Progojin miriye nemiriye di balefirê de bû ne di balefirê de bû derketiye pêş lê hemwextî vê yekê di nava qada cîhanê de jî nêrînên cuda derketiye pêş. Nezelaliya li ser çarenûsa serokê koma Wagner Yevgîney Prigojin ê ku di lîsteya rêwiyan a balafira taybet a duh li Rûsya ketibû de dewam dike. Ajansa Veguhestina Hewayî ya Federal ku ji hewaya sivîl a Rûsyayê berpirsyar e ragihand ku di balafirê de sê karmend û heft rêwî hebûn. Navên serokê Wagner Prigojin û fermandarê payebilind Dîmîtrî Otkîn di nava rêwiyan de hene. Lê belê ji saetên êvarî ve ji aliyê rayedarên Rûsyayê ve derbarê mijarê de tu daxuyanî nehatin dayîn û bal kişand ku serokê Rûsya Vladîmîr Putin di çalakiya ku lê amade bû behsa mijarê nekir. Hat ragihandin ku balafira şirketa MNT Aero ya ku xizmetên balafirên taybet dide li herêma Tevrê ya 200 kîlometre li bakurê rojavayê Moskoyê ketiye. Her deh kesên di balafirê de jiyana xwe ji dest dane. Li ser bûyerê lêpirsîn hatiye destpêkirin. Kanala Telegramê ya girêdayî Wagnerê, Grey Zone, ya Prigojin wekî qehreman û welatparêz pênasekirî rakand ku ew miriye. Di peyamê de hat gotin Prigojin ji hêla xayînên Rûsyayê ve hat kuştin. Ji Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Ukraynayê helwesta yekemîn a li ser nûçeyê mirinê Prigojin hat. Дела, которые просто, ну вот, душе радость приносят. Li ser îdîayên ku dibêjin Putin li pişt qezayê ye Serokê Amerîka Joe Biden got, Ez bi rastî nizanim çi qewimî lê ez şaş nabim. Li Rûsya bêyî Putin pir tişt çênabin. Lê ji bo rastiyê bizanim jî bi têra xwe agahî di destê min de nîne. Ми продовжуємо працювати і я зараз коротко. Şêwirmendê Serokomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky Mîxaîl Bodolyak li ser mijarê daxuyaniyek belav kir. Bodolyak xistina balafirê weke peyama Putin a ji bo hêza Rûsya ya beriya hilbijartinên 2024 a nirxand û got, Hişyar bin, bêbawerî tê wateya mirinê. Çekdarên Prigojin 23 û 24 ê Hezêranê li dijî Wezareta Parastinê ya Rûsya serhildan pêk anîn û ber bi paytext Moskoyê ve bi pêş çûn. Prigojinê bi navbeynkariya Serokê Belarûsê Alexander Lukashenko li gorî peymana ku bi Moskoyê re hatibû kirin çûbû Belarûsê. Температура плюс 50. Di dawiyê de roja Duşemê vîdeoyeke ku Prigojin li Efrîqya nîşan dide li ser medyaya civakî hate belavkirin. Artêşa Ukrayna li dijî Kirima ku Rûsya ew di sala 2014 de bi xaka welat vekirî operasyonên xwe berfireh kiriye herî dawiyê îstixbarata Ukrayna girêdayî Wezareta Parastinê ragihand ku wan operasyoneke din a taybet li herêma Kirimê pêk anîne. Berdevkê Midûriyeta Giştî ya Îstixbaratê ya Wezareta Parastinê ya Ukraynayê Andriy Yusuf li ser mijarê daxuyaniyek weşand. Yusuf di daxuyaniya li ser malpera Suspilê ya medyayê ragihand ku Midûriyeta Giştî ya Îstixbarata Ukraynayê bi hevkariya hêzên deryayî operasyoneke taybet li Kirimê pêk anîn. Berdevk Yusuf got, Di çarçoveya tevgera taybet de leşker ketin nîvgiravê, armanc hatine pêkanîn. Di nava leşkerên me de ti ziyaneke canî pêk nehatiye. Her wiha diyar kir ku operasyona taybet dewam dike û da xuyakirin ku ew ê hemû hûrgiliyan eşkere nekin. Yusuf îdia kir ku di operasyonê de hêzên wan ziyanên canî û madî gihandine artêşa Rûsyayê. Serokê Midûriyeta Giştî ya Îstixbaratê ya Wezareta Parastinê ya Ukraynayê Kirli Bodanov ji Radyoya Ewropaya Azad re got, Derfetê me heye ku li. her devereke Kirimê ya ku Rûsya bi awayeke neqanûnî bi xaka xwe ve girêdayî bixin. Em helbet dikarin bi her awayî xwe bigihînin dijmin. Li gorî nûçeya malpera Rastiyên Kirimê li gorî saeta herêmî derdora pêncan de li nêzî mezraeya Mayak a ku baregeha sêyemîn a radyoya teknîkiya hêzên asmanî ya Rûsyayê lê ne dengê teqînê hatiye bihîstin. Belê bînerên hêjam derbasî Afrîkayê bibin li Afrîkayê jî civîna ku Braîsîs dayê destpêkirin êdî ber bi dawiyê ve çû herî dawiyê hate ragihandin ku di civînê de biryara berfirehkirinê hatiye dayîn û tevî Îran û Erebîstana Siûdî şeş welatên din jî êdî li vê blokê zêde bûn. Lîderên welatên BRICS ku ji welatên pêşkeftî pêk tên tevî Erebistana Siûdî û Îranê şeş welat vexwendibûn nava blokê. Ew jî Erebistana Siûdî, Îmarat, Îran, Misir, Erjentîn û Etiyopya ne. Di çarçoveya lûtkeya pazdehan a li Johannesburga Afrîkaya Başûr hate lidarxistin de, lîderên Brazîlya, Rûsya, Hîndistan, Çîn û Afrîkaya Başûr BRICSê biryara berferehkirina blokê dan. Ev ji sala 2010 ve yekem pêngava berferehkirinê ye. Criteria and procedures of the BRICS Lîderê Efrîkaya Başûr Cyril Ramaphosa ku mazûvaniya lûtkeyê kirî, ragihand ku wê yekê çileya 2024 an ber endamên nû weke endam bên qebûlkirin. Tevî ku hemû endamên BRICS bi eşkere piştgiriya xwe ji mezinbûna blokê re diyar kirin, di navbera rêberan de li ser ka wê berferehbûn çiqasî û bi çi lez pêk were de nakokî heye. Çîn pêşengtiya ramana mezinbûnê dike û Rûsya û Afrîkaya Başûr jî piştgiriyê didin vê pêngavê. Lê Hindistan bi fikara ku BRICS a mezin bûyî wê komê bike klûpek a Çîn serdest e. Brazîlya jî difikire ku ev mezinbûn wê Rojava ji hev dûr bixe. Endam wiha difikirin ku berferehbûna BRICS dikare li dijî serdestiya G7 ya bi pêşengtiya Dewletên Yekbûyîn Amerîka di karûbarên cîhanê de bike rikîberekî xurt. Her çend Riyadê şandeyek şande civînê jî helwesta xwe ya li ser beşdarbûna potansiyal a BRICSê eşkere nekir. Di vê navberê de li gorî rayedarên Afrîkaya Başûr bêhtirî 40 welatan beriya lûtkeyê eleqeya xwe ji bo tevlêbûna BRICSê nîşan dane. Ji wan 22 welatan bo qebûlkirina fermî serlêdan kirine. Namzetên mijara gotinê piranî ji welatên ku dijberiya xwe ya li dijî hegemoniyeya Rojava îlan dikine. Bi vê biryarê re wê ji sala nû ve hejmara welatên endamên BRICSê bibe 11. Li gorî aborînasan beşdarbûna Erebistana Siûdî ku yek ji mezintirîn îxracata petrolê ya cîhanê ye, xwedî girîngiyekî mezin e. Li gorî aborînasan BRICSê ya berfereh dibe heta 2040an 44% aboriya gerdûnî pêk bîne. Her wiha 21%ê para G7 ya hilbirîna navxweyî derbas bike. Serokwezîrê Etiyopyayê Abiy Ehmed piştî ku vexwendname ji bo tevlêbûna BRICSê wergirt got, Ev ji bo duyemîn welatê herî qerebalix yê Afrîkayê xala herî bilind e. Belê Koreya Bakur hemû hêza xwe daye aliyê leşkerî bi taybetî piştî fermana ku ji Serokê Koreya Bakur Kim Jong Un hat. Herî dawî êdî di aliyê moşekan de lezbûneke zêde derketibû pêş. Mîna ku ev jî bi têra Pyongyangê neke, vê carê rêveberiya Pyongyangê hewl da peykekê bişîne fezayê û ew jî ya têkildarî îstixbarata leşkerî be lê ev peyk cara duyemîn jî bi ser neket. Rêveberê Koreya Bakur Kim Jong Un danîna sateleteke sîxorî li fezayê weke karê xwe yê sereke destnîşan kir. Kim îşaret bi hebûna Amerîkayê di vî warî de kir û got, Hebûna peyikeke leşkerî ya Pyongyangê li fezayê wê hevsengiya di vî warî de bide çêkirin. Li gor nûçeya KCNA ya ajansa fermî ya Pyongyangê, Rêveberiya Geşepêdana Hewayî û Fezayê ya Neteweyî ya Koreya Nada bo cara duyemîn peyika keşfê ya leşkerî ya Malî Gyongyek ji navenda Sohayê ya li bakurê welêt şand. Di nûçeyê de hat destnîşankirin ku firîna moşekê ya qonaxa yekem û duyem asayî bû, lê ji ber xerabûna pergala teqandina hawerçûnê ya sêyemîn têk çû. Rêveberiyê ragihand ku piştî lêkolîna sedemên têkçûnê wê di meha Cotmehê de hewldanek sêyem pêk were. Hikûmeta Japonyayê ragihand ku Koreya Bakur îro danê sibehê moşekek ber bi başûrê Japonyayê ve avêtiye. Ev moşek li Oqyanûsa Pasîfîkê ketiye. Li herêma ku moşek lê ketî tu ziyan çênebûye. Koreya Bakur 31ê Gulanê hewl da ku satelayta keşfê ya leşkerî bişîne fezayê. Lê di vê hewldana xwe de bi ser neketibû. Pispor dibêjin moşekên fezayî û menzîleya dirêj bi piranî li ser heman teknolojiyê ne. Dewletên Yekbûyî yên Amerîka, Japonya û Koreya Başûr jî ev kirinên Pyongyangê şermezar kiribûn. Li gor biryarên Neteweyên Yekbûyî, ceribandina moşekên palîstîk bo Koreya Bakur qedexe ye. Ev moşek li gor dîzayna wan dikarin bi yek an jî çend serikên nuklerî bên çêkirin. Okyanusa ku Pasîfîkê bi metirsiyeke nû ya Japonyayê re rûbirû ye, Japonya hewl dide ku ava li nava santrala nuklerî ya Fukushima yê birêjîne li nava okyanusê li hemberî vê yekê Rêveberiya Pekînê bertek nîşan da û got ev yek wê ziyaneke zêde bigihîne nava zindiyên li okyanusê. Japonya berê ava qirêj a ji santrala nuklerî ya Fukushîmayê da Oqyanûsa Pasîfîkê. Di ava qirêj a ku dikeve nava oqyanûsê de madeyên radyoaktîv hene. Operatorên santralê ragihandin ku li gorî saeta herêmî saet sêzdan pêvajoya rijandina avê dest pê kiriye. TEPCO ku operatora wê tesîs ye, dîmenên destpêka avêtina ava radyoaktîvê li oqyanosê belav kir. Wezareta Karê Derve ya Çînê bertek nîşanî rêveberiya Tokyoyê da û ew sûcdar kir. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku Japonya ji bo berjewendiyên xwe ziyanê dide jiyana zindiyan. Çînê ev kiryar weke pirsgirêkeke ewlekariya nuklerî ya sereke bi nav kir û got, Kiryarên Japonyayê cîhanê dixe nava metirsiyan û ziyan digihêje paşeroja nifşên nû. Pekînê diyar kir ku Japonya bi vê kiryarê xwe aniye hember dadgeha navneteweyî. Piştî vê kiryarê Çînê tevahiya daranîna xwarinê yên ji aliyê Japonyayê ve tên rawestand. Rayedarên Çînê diyar kirin ev biryar rawestandina deranînê ji bo tenduristiya mirovan hatiye girtin. Water so it doesn't remove it at all so it doesn't change the tritium. Rayedarên Japonyayê dibêjin dezgeh ji bo paqijkirina avê ji bêtirî 60 madeyên radyoaktîvê parzûnkirinê bi kar tîne. Lê tevî vê yekê jî hin pispor dibêjin ne gengaz e ku bi tevahî radyasyonê ji avê were rakirin. Rêxistinên hawîrdorê jî diyar dikin ku pêvajoya parzûnkirinê ne bes e û dibe ku di salên pêş de madeya radyoaktîvê li deryayê werin belavkirin. Hin welatên cîran bi tundî li dijî plana Japonya derdikevin. Çîn, Japonya sûcdar kir ku deryayê wekî kanalîzasyonê bi kar tîne. Lê hikûmeta Japonya dibêje ava ku diherike Oqyanûsa Pasîfîk standarên ewlehiyê pêk tîne. Belê bînerên hêja li Pakistanê baranên monsunê bandoreke neyînî li ser jiyana welatiyan kiriye tenê di nava sê hefteyan de ji ber. Baranên Mosunê û bandora wê nêzî 100,000 kes neçar man ji bo cihên bi ewletir werin veguhestin. Li aliyeke din tê îdiakirin ku piştî Hindistanê ava çemê ango bendava çemên Sutlejê vekiriye vê carê gelek herêmên ku li Pakistanê di bin avê de maye. Ji herêmên li eyaleta Pencab a Pakistanê ji ber barana mûsonê lehî rabû. Li gor daxuyaniya rêveberên lêgerîn û rizgarkirinê ji ber ku ava çemê Sutlejê di ser re derbas bûye, derdora wê di bin avê de maye. Ji bo pêşîgirtina karêsetên hîn mezintir, xebatên berfireh hatine destpêkirin. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku piraniya xebatên veguhestinê li herêmên Bahawalpur û Kasûrê pêk hatine. Hat ragihandin ku di sê hefteyên dawî de pêtirî 100,000 kes hatine veguhestin. Ajansa Rêveberiya Afetê ya Neteweyî ya Pakistanê jî ragihand ku asta ava çemê Ravî niha normal e. Metirsî heye ku di vê hefteyê de li çemê Sutlej lehî çêbibe. Di vê navberê de Serokê Hikûmeta Eyaleta Pencabê Muhsin Naqvî ji AFP'ê re got, Barana mûsonê hişt ku rêyedarên Hindistanê ava zêde ya rezervan berdin çemê Sutlejê. Ev yek jî bû sedema ku li aliyê sînorê Pakistanê lehî rabe. Baranên mûsonê yên di navbera Hezîran û Îlûnê de dibarin, her sal li Pakistanê zirareke mezin didin herêmê. Li welê di karîseta lehiyê ya ku par di encama barana mûsûnê de pêk hat, 33 milyon kes bandor kirin. Her wiha 1739 kesan jiyana xwe ji dest da. Hat ragihandin ziyana ku vê karîsetê bi xwe re aniye bêhtirî 30 milyar dolar e. Ji bo hilbijartinên li Dewletên Yekbûyî Amerîkayê hîna salek maye lê ji niha de jî êdî atmosfera hilbijartinê di nava komarparêzan de xwe daye pêş heşt namzetên Partiya Komarparêzên yên li Amerîkayê ji bo pêşbaziya ku weke namzeteke li pêşberî demokratan were diyarkirin yekemîn nîqaşên xwe yên li ser çapemeniyê bi awayeke zindî ji gel re Pêk anîn lê tevî vê yekê careke din Serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump cihê xwe di nava vê nîqaşê de negirt. Tevî ku ji hilbijartinên Serokkomariyê yên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê re salek maye, xebatên hilbijartinê ji niha de dest pê kiriye. Treats Republicans versus Democrats. Biden was on the beach while those people were suffering. He was asked about Heşt namzetên komarparêzan yên ji bo hilbijartinan xwe amade dikin, nîqaşên xwe yên yekem pêk anîn. Lê Serokê berê yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Donald Trump di kombûnê de beşdar nebû. Nîqaş di navbera namzetan de du saetan dewam kir. Di nîqaşa heyî de namzetan kêmasiyên ber endamên din rêz kirin û piştre jî planên xwe anîne ziman. Di vê navberê de li Îwa hîn pênc meh ji pêşbirka yekem a namzetiyê ji bo serokatiyê maye û bêhtirî 14 meh ji hilbijartinê giştî re mane. Waliyê Florîda Ron DeSantis tevî ku di rapirsiyan de pir li paş Trump e, di bernameyan de gelekî bi xwebawer axivî. DeSantis derbarê şerê Okranya-Rûsyayê de jî diyar kir ku ew ê alîkariya leşkerî ya ji bo Okranyayê bi dawî bike. Piştî vê gotinê balyoza berê ya Netewên Yekbûyî Nikki Haley bertekên tund nîşan da. Li gorî rapirsiya herî dawî ya Reuters Ipsos ku vê mehê hat weşandin, Trump 47% dengên komarparêzan li seranserî welê digire. Her wiha DeSantis ji tîrmehê şeş puanî derket 13%. Namzetên din jî dengên gelekî kêm anîne. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.